Evalên merhaba jore. Di vê videoyê de ez ê bi awayekî Kurd li ser têgeha fizyokrasiyê rawestim û hinek zanînên Kurd raberî wê hêjayan bikim ku ev têgih bêtir bi civaknasiyê re tekil dere. Wateya têgeha fizyokrasiyê bi kanûnên xwezayî birêvebirina komên mirovan ye. Li Fransayê dibistanekê ku di sed sala hejdehan de hatiye damezrandine. Ji ber ku remana serveriya kanûnên xwezayî parastiyê bi vî navî hatiye nasîn. Beşdarên dibistanê bi navê fizyokrat têne nasîn. Pêşengekî giring evê dibistanê Qaûsna ye û navê berhema wî jî Kanûna Xwezayî ye. Fizyokrat di dema xwe de nexwedî bandoreke mezin bûne, lê bi ramanên xwe yên di derheqê îktisadê de di roja me de jî têne bibiranîn. Hinek taybetmendiyên wan ev in. Yek, hew didin ku xebîtîna pergala îktisadê di çerçoveya modeleka ku bi rêbaza nedîtbarkiriniyê avakirinê fêm bikin. A duyêm, civakê li gor erkên xwe ji hev dabeşkirine. Xala sêyêm, çavkaniyê xwîdîtiyê ne di daberiyê de, lê di demajoya berheneriyê de digerin. Xala çarêm, berheneriya çandiniyê wekî navenda sîstema xwe bînin. Fizyokrat wiha diparizin ku têgeha feydeyê dikare were pîvan. Gotinê ku dema yekûna feydeyê di xela maksimûm de ye, feydeya marjinal jî dê sıfır be. Dîsa war bawer dikin ku xweza dê herdem parsenga xwe biparêze û di demajoyekî bi vî rengî bixebîtîne. Wiha bawerkirine ku babetê mirovî jî dişibin vê yekê û ew jî bi awayekî xwezayî parsenga xwe biparêzin. Di encama vê yekê de destnêtêdana bazarê parastine. Eke kesek destê xwe nêxe nav karê bazarê, dê bazar çêtir bixebite û dê ji bo civakê feydeya wê meztir be. Ji bo vê yekê jî dewlet destê xwe nedê wê rewşa parsengê. Heke dewlet destê xwe têde bide, dê ew parseng hilweşe.